Digel hatina meha Remezanê li nav bazarên Enqerê qelebalixiya xelkê jî zêde bûye. Weke her sal îsal jî gazindên hemwelatiyan hene ku bihayê xorekê li nav bazaran hatiye bilindkirin. Ew jî di demekê de ye ku ji ber koronayê barê debara jiyanê li ser milên xelkî girantir bûye. Ben de gidiyorum işte. Rojane carekî ez tême nava bazarê û her car ku ez têm bihayê kelûpelan diguhere. Xwezî bihayê her tiştî erzan bikin. Lê derfeta xwe dîtine û bihayê her tiştî bilindtir dikin. Li hinek welatên misilmanan li ser xatira Remezanê bihayê her tiştî erzan dikin. Lê li welatê me li ser xatira Remezanê bihayê her tiştî du beramber zêdetir dikin. Her tişt giran bûye. Li gorî amaran jî di hefteya yekem ya meha Nîsanê de bihayê xwarinê li nav bazarên Tirkiye Bakurê Kurdistanê derdora 25% bilind bûye. Ji çend berhemên sereke bihayê qernebiharê 25.87%, bihayê nokan 6.35%, bihayê îsotê 6.09%, bihayê kartolê 5.26%, bihayê birincî 5.11%, bihayê bacana sor jî 4.60% bilind bûye. Qewircix 2.5 lîreyan bû bûye 4 lîre. Bexdenoz 1.5 lîre bû bûye 2 lîre. Bacan 3.5 lîre bû bûye 5 lîre. Tenê xiyar erzan bûye. Bihayê dolarê Amerîkî bilind bû û bi taybetî jî berhemên ku ji derve derbazî nav bazaran dibin giran bûne. Lê bi şêweyekî giştî ez dikarim bêjim rewşa bazaran normal e. Firoşkarên nav vê bazarê jî bersiva gazindeyên xelkî didin û li gorî van jî sedema bilindbûna bihayê xwarinê ne firoşkar in. Lê dema ku berhem li nav bazarê kêm bibin, bihayê berheman jî zêde dibe. Esnaf durduk yere fırsatçılık yapıp da fiyat Mesele ne ew e ku em weke firoşkar li gorî serê xwe bihayan bilind bikin. Lê çawa ye, dema ku berhem kêm bibe, biha jî zêde dibe. Lê hemwelatî gazinde dikin hem jî dibêjin hûn mafdar in. Bir şey diyemem yani öyle düşünüyorsa doğrudur. Bilindbûna bihayê xwarinê di demekê de ye ku bi amara fermî rêjeya bêkariyê di meha du ya îsal de 0.7% zêde bûye û gehiştiye 13.4% pileyan. Meha Remezanê her çende meha rojiyê be jî lê belê ji ber sifreyên fitarê xercên xwarin û vexwarinê di wê mehê de zêde dibin. Û ev yeke jî gelek cara dibe sedema gazindeya hemwelatiyan ku hemwelatî dibêjin di meha Remezanê de firoşkar ji bo xwe derfet dibînin û bihayê kelûpelan zêde dikin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.